Derbasî hola bûyereke cîhanî dibe. Mondiyala 2022 an li kampên koçberên Iraqî ye. Çavên wî li ekranê ne, li benda serkeftina tîma xwe ye. Suhêlê ku ji 2016 ve koçber bûye, hestên wî germ in. Mondiyala îsal jiyaneke xweş û rojên keyfê ku tê de malbat yek laş bû, aniye bîra wî. Gelek kêfxweş im, îro hestên berê û civînên malbatê anîn bîra min. Vê çalakiyê xerîbî û zehmetiyên bo çend demjimêran ji bîra min birin. Heyva Sor a Qeterî çalakiyên cûr bi cûr bo veguhestina Mondiyalê li kampên koçber û penaberan li Herêma Kurdistanê birêve bir. Çalakî bi riya Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî û Heyva Sor a Iraqê cîbicî dibin û armanca sereke derbaskirina kêfê bo dilê awareyan. Mondiyal bûyereke her çar salan dubare dibe. Ji ber vê yekê jî û bi armanca derbaskirina kêfê di dilê koçberan de me ev çalakî li dar xistiye. Çalakiyên me li kampeke penaberên Sûriyê û yek ya koçberên Iraqê li Herêma Kurdistanê bi rê ve diçin. Armanca çalakiyê pêk hatiye, kêf di çavên zarokan û rûwê mezinan de diyar e. Li vê holê êş û kêf yek e. Êşa xerîbiyê ji cih û war û kêfa vegereke nêzîk pê re jiyana berê vejîn dibe. Heya wê demê hewla berdewamiya jiyanê tê bimîne. Lava Esad, Kurdistan 24, Hewlêr.